gelo PKK'yî değişiyayan da kevin pêvajoya ku bi daxuyaniya helweşandina PKK ji Aliya Abdullah Öcalan'a ve de 26 Şubat'a 2025 da dest pê kir berdewam dike. Li gorî pênassekirina dewleta Tirkiye, armanca pêvajoya Tirkiyeyekî bêteror e. Li gorî PKK jî ew entegrasyona demokratîk û demokratîkkirina Tirkiyeyê ye. Ji ber vê yekê her du alî bi hevra li ser vê pêvajoyê dixebitin. Lê bilê ew tiştên ku ji hev cuda ne û bi hev ve negirêdayî nedibêjin. Kurdên xwedihişmendiyekê pêşbîn ji destpêkê ve dîtin ku ev pêvajo ne çareseriyek ji bo pirsgirêka Kurd e. Öcalan bixwe qet ji bo Kurdan tişek nexwast, wekî ku dibêjin ji zarokên negirê re şîr tune. Ji bo Kurdan jî tiştek li holê tune ye. Lê belê ramanek bi niyetpakî derket holê ku ew jî ev e, ji ber ku pirsgirêka Kurd çareser nebûye. Bi kêmanî bila yên li çiyayan dakevin, yên di girtîgehan de werin berdan û bila êdî ciwan di tûnêlan û deverên din de nemirin. Bila ciwan vegirin nava malbatên xwe. Lê derket holê ku ev pêvajo ji xwe vê bendewariyê jî pêşwazî nake. Reşnivîsa raporê ku ji aliyê Komisyona Hevgirtina Netewî Yekîtî û Demokrasiyê ve hatiye amadekirin ku qaş û dê vê pêvajoya çareseriyê bi rê ve bibe derbarê daketina PKK ya ji çiyayan da hûrgilîdan çapemeniyê. Her wiha Serokê Meclisa Tirkiyeyê Numan Qurtulmuş çerçovaya vê qanûnê ravekir. Li gorî vê rewş wiha ye, ev yekgiştî tune ye. Ev tê wê wateyê ku ew kesên di girtîgehan da naên berdan. Qanûnek dê were derê xistin. Ev qanûn dê 6 meh an heta salekê di meriyetê da bimîne û paşê dê bê bandor bibe. Divê ew kesên ku dê vegerin Tirkiyeyê bêtawan bin. Tev li tu çalîkiya nebû bin. Ew kesên ku vedegerin Tirkiyeyê dê di navbera 3 heta 5 salan da di bin çavdêriyê da bimînin. Ji bo serok û rêberên PKK û kesên ku çek bi kar anîne tu qanûn dernakevin. Rewşa nêzîkî 40,000 kesên ku di demên cuda da ji PKK veqetiyane qet nebûye mijara guftugûyê. Dema ku mirov tevahiya qanûnê lêkolîn dike, rewş ev e. Komekî biçûk ji ciwanên ku çek qet bi kar naanîne û di van çend salên dawî da tev li PKK bûne dikarin vegerin malên xwe. Rewş tam wekî ku dibêjin çiya mişkek zayîye ye. Di nav van hemû pesendayîn û qîrevîran da di navbera danûstandina diyarî û peyvên wekî serokatiya damezirêner bi Rêzbahçelî entegrasyon û çareseriya erênî ya di nav Baxşelî û Öcalan da tiştê ku PKK û dewlet ji bo ciwanên Kurd guncav dibîne tenê qanûna poşmaniyê ye. Heta bendên qanûna poşmaniyê ya bi bandor a berê ya li Tirkiyeyê ji vê reşnivîsa qanûnî çêtir û karîgertir bûn. Ji ber vê yekê Kurdan di vê pêvajoya sal û nîvê da çi bi dest xist? Êdî kes qala Kurdan nake. Mafê Kurdan ê xwerêveberiyê, mafê wan ê serweriyê, mafê wan ê perwerdehiya bi zimanê dayîkê û mafê wan ê ku di destûrê de werin destnîşankirin, ev tişt hemû hatine jî bîrkirin. Mixabin, malbat niha nikarin zarokên xwe jî bibînin. Dema ku pêvajo dest pê kir, hin derdorên niyetpak wisa di fikirîn ku Bakurê Kurdistanê dê di vê pêvajoyê da bêhnê bistîne. Lê belê bereva jî vê yekê çêbû. Dewlet û PKK çep lêdan û rast vegerin. Dema ku li Bakur çareseriyek dihat hêvîkirin, rojava hat hilweşandin. Dewleta Tirk naxwaze ku PKK ji çiyayan dakeve û çekên xwe dayîne. Dewleta Tirk ji hêla stratejîk ve hewceyî PKK ye. Ji ber vê yekê pêvajoya çareseriyê ne çareseriya pirsgirêka Kurd e û ne jî pêvajoyekî wisa ye ku PKK'yî ji çiyayan dakevin. Armanc têkbirina Rojava bû û dewletê ev serkeftin bi dest xist. Êdî pêvajoya çareseriyê ve guhoriyek pêvajoyekî wisa ku PKK ji bo berjewendiyên dewleta Tirkiye çalaktir bibe.